Merhebayê we xwişk û birayên ezîz û delal. Hûn çawan hûn baş in? Ez hêvîdar im hûn baş in. Her kurdekî li welêt û li dervayê welêt. Her kurdekî li her çar parçeyê Kurdistan û kurdên ku li dervayê welêt jiyan dikin. Her kurdekî welatparêz, welatperwer, xwedî şeref, xwedî namûs, xwedî keram. Ez silavê xwe ji we re dişînim. Hevalên hêja, hergî dehre roj bi roj zilma zalima li ser kurdan zêde dibe. Elbet li hemberî vê zilmê jî asta tekoşînê jî bilind dibe. Tevgera Azadiya Kurdistan gorî şert û mercê herî çetin roj bi roj xwe nû dike, taktîkê nû bi pêş dikeve. Divê civak jî, gelê me, milet bi Tevgera Azadiya Kurdistan re qeweta xwe vê re bikin yek, hêza xwe vê re bikin yek û em tev ji xwişk û birayê xwe re alîkar bin û guh bidin wan ka çi dibêjin, çi pêwîst e em çi bikin. Her kurdekî. Xwedî şeref, her kurdekî xwedî namûs, her kurdekî xwedî îzzet nefs. Divê vê zilmê li ser xwe qebûl neke û li hemberî vê zilmê bisekine. Ji destê kê çi tê gorî îmkanê xwe, gorî derfetê xwe tekoşîn bike. Destê xwe bidin ser wijdanê xwe. Destê xwe bidin ser demîrê xwe û ka bifikire. Ji bo çi vî neyarê zordar yê zilimkar ev zordarî, ev zilim li ser me ferz kiriye û çoyê xwe li ser serê Kurda ranake? Belkî hinek dibêjin neyar qewîn e, dijminê me qewîn e, teyarê wî hene, bi sedsala ye xwe komî hev kiriye. Lê ê me jî tiştekî me nî zêde ku em li hemberî va teyarana herbê bikin, şer bikin tune ye. Elbet rast e, dijmin ji bo kuştina Kurda, ji bo têkbirina Kurda, ji bo qirkirina Kurda gelek amûrê xwe nû kirine û ro bi ro Xwe nû dike, ro bi ro sîlehan, teyaran, çekan, cebxanê xwe pir dike, zêde dike û her cara sîleheka nû tîne li ser serê Kurda pê Kurda diceribîne. Sîleha xwe li ser Kurda diceribîne. Rast e. Bawer bikin, bawer bikin. Ev hêza ku neyar digire ji bêdengiya hinekan e. Ji bêdengiya hinekan e. Ne ku neyar xurt e. Ne ku neyar qewîn e. Ji ber bêdengiya hineka neyar cilhetê digire, cesaretê digire. Tenê li Bakurê Kurdistanê 40 milyon Kurd heye. Ev çend milyon Kurd, her Kurdek bibê ez xwedî şeref im, xwedî namûs im, xwedî kirametê xwe me ki bi hev re rabin, wê Erdogan di xweziya xwe de bifetisîne, di xweziya xwe de. Lê mixabin, sed mixabin, ev barê giran li ser pişta hinek însana tenê ye. Û hinek jî ji xwe re lê temaşe dikin. Li vê zilmê temaşe dikin. Li vê zordariyê temaşe dikin. Li vê wehşetê temaşe dikin. Heta kî çax? Heta kî çax em ê bêdeng bimînin ji vê zilmê re? Em ê hetanî kî çax bêdeng bimînin ji vê zordariyê re? Em ê heta kî çax bêdeng bimînin ji vê bindestiyê û koletiyê re? Heta kî çax? Her kesekî ku ji destê wî çi tê, lazim e tekoşîn bike, li ber xwe bide. Hunermend bi hunera xwe, siyasetmedar bi siyaseta xwe, kesên dîplomasî bi dîplomasiya xwe. Her kurdekî ku li ku derî dibe, li welêt û dervayî welêt, divê li hemberî vê zilmê bisekine û asta tekoşînê bilind bikin. Hevalê nêja, neyar ti carî dilê wî bi me naşewite û li bendê nemîne ku dilê xwe bi me bişewite wê paşta vegere. Na! Hetanî ku mazlûm ranebin ser niga, zalim li ser çoga nakeve erdê. Ji bo ku zalim bi çoga di erdê keve, lazim e mazlûm rabin ser xwe. Kawayê Hesinkar li hember Dihaq tekoşîn kir, micadele kir, bi çakûçekî xwe, bi çakûçekî xwe miletek azad kir. Hesinkarek bû, Hedadek bû, Demirçiyak bû. Kawa, Kawayê Hesinkar çakûçê xwe rakir, got ev Dihaqê zalim, Ez ê da neyînim vê zilmê bike, lazim e ez vê zilma ku Dehaq li ser milet ferz kiriye, ez ê bi vî çakûçî biqedînim. Îro jî her cara ku biharê Newroz çêdibe, bi milyonan însan dua ji Kawayê Hesinkar re dike û Kawayê Hesinkar bi çakûçê xwe serê Dihaq pelixand, bi tîpê zêrîn dîrok nivîsand, yazî kir. Qisûrê ef kin. Hûn jî her yek dikanin bi kawayê hesinkar bin. Em jî her yek dikanin gorî derfetê xwe tevkuşîn bikin. Hevalên nêja, xwişk û birayên ezîz, heger em nekin kesek ji me re nake. Em li bendê bimînin hinek ji me re bike, kesek ji me re nake. Bi taybet keç û xortên Kurd, xortên Kurd, ciwanên Kurd. Recak min ji we heye. Ez hêvîdar im wê dengê me bigihêjin we. Her Kurdekî ku dikarin Yanî wicûdê wî, bedena wî saxlem e û çişkî aqilê wî jî dizane bifikire, lazim e tekoşîn bike, micadele bike, berxwe bide û bifikire. Em ê çawa ji derheqê vî zalimî derkevin? Ev zalimê ku xwîna gelê Kurd vedixwe, ev zilma li ser miletê me ferz kiriye û roj bi roj çoyê xwe li ser serê Kurdan ra nabe, lazim e ciwan bifikirin hilekê, çareseriyakê da ku çawa ji vî zordarî re bibînin. Ez bawer im ciwan nas dikin ez çi dibêjim. Gelek însana ji min nas kir û hemiya û niha gudarî dikim û zanin ez çi dibêjim. Heger ev neyarê zilimkar li hemberî wî serî raneke û ber xwe nede, asta tekoşînê bilind neke, wê heta heta ev zilma li ser Kurda be. Ji zilmê têr nabe ev neyarê gemar. Ji zilmê têr nabe. Ji zilma xwe namîne. Kar û şixulê xwe gî terkandiye, xwedayî bende Kurdan, Kurda çawa bikije, Kurda çawa bikuje, qir bike, tune bike, bajarê Kurda bişewitîne, gundê Kurda xerabe bike, çawa îrada Kurda tune bike. Kar û şixulê xwe gî terkandiye, xwedayî bende Kurdan. Divê em li hemberî vê zilmê bisekinin û berxwe bidin.